Ew sedem çi ne ku weha biket kursiya Erdogan di vê demê de dileqît? Ji Profîsor Diktor Hisên Şeyhanlıoğlu, çavdêrê siyasî ji Kastamonu mêvanê me ye, ez dê van pirsan û zêdetir ji wî bipirsim. Diktor Hisên tu gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bi kurtî û kirmancî, serdema zêrîna AK Partiyê li Tirkiyê di mahîk hat? Aniha AK Partî 23 sal e yanî bîla tarîx dewam kir li îxtara Tirkiyeyê. Heqîqeten Tirkiye jî ji berî viya yanî înqilabê eskerî di hundirê xwe terorê de di derve de bi Sûriyeyê re bi dewletê dur re heqîqeten bi Yunanîstan re yanî dewrek nav pênce şeş salî de xerab meşit. Yanî 10 sala carekê de înqilabek çêdibû. Ekonomîk krîzek çêdibû û teror zatî 30 sal bi dewam dikir. Wexta Tayyip Erdogan 2002 de hat ser îqtidarê anûka jî li ser viya axifandin zatî. Yanî ser sê tişta da Tayyip Erdogan sekinê. A ewilî em ê Tirkiye mezin bikin. Yani vê esra pêş me em ê bikin esra Tirkiye. A dudiya em dixwaze qanûnek esasî yani çê bikin, nuh vede çê bikin û bê teror. Yani teror ji Tirkiye nav derxin. Yani PKK xelas bikin, kesek behsa terorê neke. 23 sal berê jî behsa viya kir. Bi va şertana hat. Yani ser îqtidarê demokrasî, qanûna esasî, bê teror û aboriya baş û esra Tirkiye pêşiya me, Tirkiye mezin. Nav va 23 sala da Erdogan geha hedefê xwe, negeha hedefê xwe. Em li vana biderin. Yani wê şexê mesela aboriya Tirkiye salê da 30 milyar dolar îxracata xwe bû. Anuka nêzîka 300 milyar dolarî. Dolarî 10 qatî zêde bûye. Teror di hundirê Tirkiye de hemen hemen xelas bûye. Kesek behsa teror nake. Ev yek. A dudiya demokrasî mabeyna Kurda da, mabeyna xelkê İslamî û laîsîzmê da ev jî baş çêbû. Yani ev jî ferqa xelas bû. Yekî Kurd berê Ankarê, berê İstanbulê gorî 20 sal berê yani hurriyeta xwe sed qatî zêdetir e. Em jî viya ji Diyarbekir dibînin di Kutahya mesela, di Kutahya me. Baş e Doktor Hisên rast e xebera te ye yekê Kurd were Enqereyê li gorî 10 sal û 20 sal ferqiya xwe heye lê hê jî li Tirkiye ne demokrasî heye ne jî mafên bi taybetî Kurdan dihêne parastin. Ne zimanê Kurdî jî zimanekê fermî ye li wî welatî. Erdogan ev rûke di gotara xwe de dibêjîtin 85 milyon kesên li vî welatî dijîn divêt bi yeksanî dadperwerî mamele tevger bi wan re bihête kirin. Di vê demê de û li gorî van mercên heyî pêkan e ev e? Nuha du qiyasa çêbike. Yek qiyasa ji berî Erdogan û dewra Erdogan da, yek jî nav Erdogan da. Ji berî Erdogan da faîlê meçhûl hebû. Her rol Diyarbekir, Zixakê wira Kurd hat û kuştin. Ê em ê Minewer, ê Aydin bi ser veketine. Heqîqeten yani suîqastê wer hebûn yani nîro de dihatin kuştin. Mesela vaya xelas bû, gund vala dibûn. Her roj terora PKK re şer hebû. Ev yek. A dudiya da dewra AK Partî jî bike du dewr. Dewra ewilî 2003 de heta 2013 10 sal ewilî heqîqeten gavê demokratîk pir avêt. Ez wê çeqel Diyarbekir bûm, zanîngeha Dîcle da bûm mesela. Erdogan, Kek Mesûd Berzanî, Şivan Perwer, İbrahim Tatlıses hatin wira tiştek gotin. Em di zimana hurriyetê dixwazin. Em qilewya da ev ê bilgisayar kompîterê diyazî dike hurriyetê dixwazin. W, Q va herfana serbest kir, navê gunda serbest kir. Zimanê Kurdî di fermî de eger yek 10 telebe hebe di sinifekê de deh em bibê student öğrenci telebe hebe ew kanî zimanê kurmancî bielime. Ji wira meelim tayin dibe. Zanîngahê ya jî mektebê ê ewilî ji wana re mesela serbest in. Yani ê ne devletê ne resmî mesela. Ji wan re serbest e. Wana çi wext bixwazin kanî kurmancî bikin. Hema ez fikra te qebûl dikim tu tiştekî dibêjî. Yani zimanê Kurdî hemû di resmiyetê de devletê de serbest e. Belê serbest e. Mahkeme de serbest e, di hemû dere de serbest e. Çawa serbest e hêjayê Doktor Husên? Bi milyonan zarokên Kurd nikarin bi zimanê xwe dersê bixînin. Hê jî li ber stranên Kurdî bisa ji kerema xwe ji te re bêjim ew heqîqet e tu çima înkar dikî ji kerema xwe. Bi milyonan Kurd nikarin dibistanan zimanê xwe bixînin. Hê jî Kurd ji ber stranê Kurdî dihêne eşkencedan û zîndankirin. Hê jî ji Kurdan re teva re dibêjin teror. Ma ev e bêdadî nîne? Ka kîjan serbestî ji kerema xwe? Xwişka min a nuka tu têkeve YouTubeê tu kîjan kurmancî bixwazi kane gudarî jî bike kane bibêjî. Zarokê te zarokê te li dibistanê Tirkiyê Kurdî dixwînin? Bi serbestî? Di anayasayê de zimanê Kurdî fermî ye? Zimanê Kurdî zimanê zêdetirî 30 milyon Kurd e li Tirkiyê. Fermî ye yan na? Zimanê Kurdî ne qedexe ye. Zimanê Kurdî eger Kurd ne fermî ye ya, ne fermî ye. Nefermîbûn kewate rêvekirin ji bo jinavçûnê, ji bo bişaftinê. Belê belê. Dewletê de zimanek tenê fermî dibe. Ê dudya ez tu bixwaze dikane bielime. Ew serbest e. Ne qedexe ye. Tu karî biyê bielime. Her qursa veke, her mekteba veke, her dersxana veke, kesek ji te re nabê bielime. Ha ev yek ha Ev bes e. Fikra te tu dibê eger tu dibê tu dibêje bira fena Tirkî ew jî serbest be e îro reîsê cumhur alîkarê wê ji Bîngolê Kurd e. Ew jî bi kurmancî şora dike. Ji wê re qedexe tune ye. Yanî tu fena Îraqê dibînî, tu fena Sûriyê dibînî, Tirkiye ne fena wana ye. Tu vê hêlê lê binere. Tirkiye ji kî derê hat kî derê. Eger gi va prosa aşîtiya a dudya ev jî dewam bibe ya jî a ewilî gi biçiya serî belkî ev suala te jî bê mana bû. Tabî kî Tirkiye gorê vê ya nifûsa xwe 85 milyon di navê de. Li Tirkiyê li Tirkiyê kêşek heye, pirsgirêkek heye bi navê pirsgirêka Kurd an tune? Ka ji kerema xwe wê bêje. Heye tune? Pirsgirêka Kurd tune ye. Pirsgirêka terorê heye. Yanî bi bêdengkirina çekan hemû pirsgirêk hel dibin? Mesela zimanê Kurdî dibe fermî? Danpêdan bi Kurdan dihête kirin, bi netewa Kurda, bi çanda Kurda, bi zimanê Kurda, bi demografiya Kurda weke neteweyek. Îro di dinyê de bajarê Kurda yê mezin kî derê? Îstanbul e. Tu her li Îstanbulê dixwazî mala xwe de kurmancî şora bike, dixwazî li mektebek eger tu deh teleba bibînî mehelekê de, tu kanim kurmancî dersê bixwazî, dewlet jî vê misaadeyê dide te. Dûre re qedexe tune ye. Yani em ser vêya ew dikin teşxelê çê dikin ne baş e. Ama tiştekî bêjim Tirkiye gorî 20 sal berê pir gavê mezin avêtin. Muheqeq kêmasî heye. Muheqeq gere hîn gavek bimeşe heye. Ez jî qebûl dikim. Tabî ki ama gorê 20 sal berê 100 salî de gavê nehatîn avê Tayyip Erdogan avê. Bisa, bisa ez, ez pirsa dawiyê ji te bikim. Mesela navê Kurdî vegeriya. Doktor Husên. Yani tu vira tu te, Bisa, kerem kir. bisa ji kerema xwe guhdar ke. Ev axiftina Erdogan e îro gotiye bila ez ji te re bêjim tu jî ji li gorî wê bersivê bide. Erdogan îro çi dibêje? Dibêje Tirk û Kurd û Ereb em ê hev bigirin. Em ê hev bigirin têwateya me hêj hev negirtiye. Em ê hev bigirin. Ew dîwarê tîrorê yê li ser xwîna rolên me, ciwanên me hatiye avakirin, em ê birûxînin, em ê ji nav bibin. Temam. Paşî wê wê çi bibe? Piştî ku kêşeya terorê nema, dergehekê nû, deriyekê nû bi rûyê demokrasî, vejandinê û birayetiyê em ê vekin. Di naveroka van gotinan bi xwe de neyeksanî û neadeletî û newekhevî dihête payîn. Gudarî. Nuha îro di vê kongra AK Partiyê de AK Partî gorê em bibê deh sal berê gavek pêş nêzîkî ew wexta 20 sal berê derket ortê yek a dudya gavek du jî nêzîk îslamî bû. Erdogan fikra xwe jî zat ser îslamê ye. Gorê Erdogan çi ye? Kurd, Tirk, Ereb gorê îslamê de zimanê wan jî, navê wana jî, heqê wana jî yek e. Ferqa xwe tune ye. Ema tu jî tiştekî fehm bike. Di Tirkiyê de hemû kes ne Kurd in. Di Tirkiyê de hemû kes jî ne Tirk in. Ew xwedî îxtarê nav sed salî de, belkî sed salî zêdetir ji Abdulhamîd Şön ve de heqîqeten barekî pir giran da ser vî miletî. Yani tu viya jî fehm bike. İnqilaba mezûn li ser Tirka çêbû, ne li ser Kurda çêbû. Ha, îro Erdogan tiştekî ev esra Tirkiyê, ev sedsala Tirkiyê pêş me de eger ku Tirk û Kurd, Ereb nêzîkî hev bibin, mabêna xwe dîwarê xwe rakin, ev terorê Îsraîl, ev terorê PKK, ev Amerîka, Rûsya li vê hêlê tiştekî dimêje em ê ji vana cuda tiştekî nû feda ava bikin. Ez jî vê teklîf dikim. Hêjayê Doktor Husên gotinê te gotinê te tam temsîlê li te dikin, gotinê te temsîlê li milyonehan Kurdên li Bakurê Kurdistanê nakin ku rojane bi hezaran Kurd daliqine ser cadeyan bi taybetî di roja zimanê dayikê de dibêjin divê ku zimanê me bibe fermî em zimanê xwe biaxivin. Wicûda me neyê înkarkirin, divê pirsa Kurd çareser bibe. Çareserkirina pirsa Kurd rêya aştiyê vedike, rêya aboriyeke baştir ji bo hemû Tirkiyê vedike. Her kes jî vê dibêje. Ez tiştekî te re bêjim. Eger gi ne pkk biya, ne teror biya, gi siyaset Selahaddîn Demîrtaş bi roja xwe de bimeşanda, ev suale te te Ama Selahaddîn Demîrtaş li zîndanê ye, Profesor Doktor Husên. Selahaddîn Demîrtaş li zîndanê ye, wê çawa bikira? Gelek spasiya te dikim Profesor. Siyaseta wî ya çêbû, wê çaxê siyaseta Tirkiyê kilît kir. Ji Erdogan re got çi? Got ez te nas nakim. Ê halbikî ê var ya pêş vekir Erdogan bû. Kerem. Gelek spas. Gotinê we gihiştin Doktor Husên Şeyhanlıoğlu. Spas.